Tirkiye ku di nav welatên zêdetir vîrusa koronayê belavtir dibe de di rêza dehanda cî digere qonax bi qonax dawî li qedexeyan tîne lê bi şerta pabendbûna hişyarî û rênimayan. Li Stenbolê bazar û sûkên mezin ku piştî demeke dirêj bo peydakirina pêdiviyên xelkî hatin vekirin bi çavdêriya karmendên şaredariyan tên kontrol kirin, her kesek dikeve bazarê pêşî destê xwe dezenfekte dike û bê mask nikare kesek danûstandinê bike. Ve 18 yaşından küçükler ile 65 yaş üzeri Kesên ji 18 salî biçûktir û ji 65 salî mezintirin em nahêlin ku bikevin nav bazarê. Kesên ku bê mask hatibin jî em mask didin wan. Ji ber ku gera nav bazarê bê mask qedexe ye. Ji bo pabendbûna hişyariyan tîmekê me jî tim li nav bazarê digere. kafalarına takılırsa işte eksik hissedebilirler diye. Maskeye dikkat ediyoruz. Evet. Ji ber korona em herdem mask bikartînin. Dema li derve karê me diqede, em diçin mal yekser dest û serûçavê xwe dişûn. Hadi kolay gelsin. Li nav bazarê ji bo parastina tendirustiya însanan zêdetir qelebalixî çênebe û xelq zêdetir nêzîhev nebe bi megafonê hişyarî têdayîn. Çocuklarımızın dikkatine. Lütfen sosyal mesafe konusunda dikkatli olalım. Yok. Na, wekê berê me tirsiyeke mezin zêde nemaye. Bi rêk û pêk rojana her kesek paqijiya xwe bike, ez bawerim ev rojên zehmet dê zû derbas bibin. Li Tirkiye li gorî amarên fermî yekem haleta vîrusa koronayê di 11 adarê rûda û heta niha hejmara kesên ji ber koronayê mirine ji 4606 kesî derbas bûye. Ji zêdetî 166422 kes jî tûşî vîrusa koronayê bûne. Peraniya tuşbûyî û kesên mirine nişte jî hên ji bajarê Stenbolê ne. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.